Viya amaje bi wê çendê bidîn bo we evroke ku dadgeh hate paşêxistin ji bo wê çendê ku hindek keysên dîtirê hebûyne û dadwer neşiyan vê keysê jî evroke birêve bibin. Belê ya me vêt em behs bikin ku daxwaz me kir em bişên vê keysê bixwînî mixabinî ve ku keysek pitir ji 100 lapera pêk bêtin ma wê 10 deqa rêk da me em biçîn evê keysê bixwînîn. Her wisa ya cihê wekû bêjîn xala em ser birawestîn eve çendîn car e em hewl deyn û daxwazê ji dadgehê dikin ku ya giring e em bîrkardera xwe bibînîn û bizanîn hokarên serekî û em bişên danostandinek digel bîrkardera xwe bikin heta nû ke em neşiyayne eve jî rastî cihê hindê ye em behs bikin di vê rê de. Ya dîtirê jî min vêt amaje pê bidim xaleka dîtirê ku eve ye ev Bêrîvan Mecîd ku her wekû girtiyên yên Badînan e her li madê 156 sizayên Iraqî ye ku hatiye hemwarkirin bûye yek 21 2003 li Herêma Kurdistanê. ئێستا ئەو جارە ئەو دواخستنە ئەوراقە زۆر بوو کەیسی تکەیان لەبەر دەستیدا بوو داوای تکەیان هەبوو بۆیە پێیان نەکرا هەمووی کەیسەکە تەواو بکەم بەڵام گرنگترین شت لەم کەیس ئەوەیە یەک شاهد لە قەزیەکە هەیە ئەویش دەڵێم بێریڤانی هەر ناناسم ئێ جەریمەش بە شاهد ئیسپات دەبی دەبی دوو شاهد هەبی کەسێک بە چاوی خۆی بینیبی و هیچ جەریمەشیش ڕووی نەدایە یعنی نازم جەماعەت برادەران پەرلەمانتاران هەموو لە ژوورێ بوون تاوانێک ڕووی نەد یەک شاهد هەیە شاهدەکەش دەڵێم بەریڤانی بێریڤانی ناناسم.